Encûmena Niştîmanî Kurdî ya Sûrî yekê meha şeşan da biryara xwegirtina Pêşmergeyê Rojava stand û diyar kir ku ew pêşmerge beşek ji hêza wê ya leşkerî ne û di meha borî de gelek danûstandin û hewldan di derbarê derbasbûna hêza navborî hatin kirin lê tu encam wernegirtin. Li gor dezgehên ragihandinê di van rojê nêzîk de hêzên hevpeyman bi alîkariya artêşa Iraqê û hêzên pêşmerge wê dest bi êrîşa rizgarkirina Mûsilê bikin û pirsa li vir xwe didê pêş ew e ma gelo pêşmergeyên Rojava wê beşdarî vê êrîşê bibin ya na? Heger beşdar bûn wê biryar û destûr ji ENKS'ê bê xwestin? Li gorî endamê Mekteba Siyasî PDKS'ê Nafia Beyro didê xuyakirin, Ku biryara Pêşmergeyên Rojava girêdaya Wezareta Pêşmergeyan ya Herêma Kurdistanê ye û ENKS'ê nikarî biryarên vî rengî bistînê. Tê muhimmatê cuda cuda neqebîna Pêşmergê Rojava û Başûrê Kurdistanê denîn vê gavê çi pêtivî bibe ku çi şerê bibe her du alî jî ela îtîbar ino Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê îro beşek in ji Pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê û tabi'î Wezaretê Pêşmerge û şûnê Pêşmerge. Derbarî beşdarbûna wana kê Pêşmerge bi giştî çi Başûr çi Rojavayê Kurdistan di azadkirina Mûsilê de ev dimêne neqebîn we tewafqa ku neqebîna serokatiya herêmê û merkezê de ango Bexda de çêdibe çi tefahumat hene çi tewafqat hene ji ber ku cenabê serok zêdetir ji carekê daye xuyanîkirin Pêşmerge daxilî deverên erebî di hundirê Iraqê de nabin illa dibin merc û şirût nade heger ew tewafqat cîbicî bûn wê gavê wê bi xwertî Pêşmerge alîkar bin bi hêza Iraqî re derbarî azadkirina Mûsilê de. Manva îro jî bi hevdu re di yek bereyê de şerê dijî DAIŞ dikin. Divê ew nerîna teng li rex me nemîne çimkî me dîtiye çendê care hatî gotin ew sînorê ku em behsê dikin neqebîna Sûriye û Iraq de ew sînore nemaye ji ber ku ew komên tundrew yên DAIŞ Ewa sînor nehiştine. Yanî hema her ew DAIŞ'ê ku li Iraqê an li Sûriye şerê dikin dijî deverên Kurda hema her ew in. Ji ber vê yekê jî ti cudayî newayê neqebîna pêşmergên Rojava û Başûrê Kurdistanê de. Dema ku navê vê hêzê Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ye. Gelo xaka Kurdistanê ne ewletir e ku ev hêz berevaniyê ber xaka wê de bike?